Belê temaşevanên hêja ji bo ku em bizanibin çi di wê civînê de çêbû. Niha em ê biçin li gel Jiyan Omer, endamê Nûneratiya Ewropa yê Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyeyê li gel min e dema te baş be. Dema we baş. Mamoste Nûneratiya Ewropa ya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyeyê li gel Wezareta Derve ya Almanyayê civiya û civînek li dar xist. Em dixwazin bizanibin çi di wê civînê de çêbû, mijarên herî sereke yên ku we tê de gengeşe kir çi bûn? Bi rastî mijarê herî giring yê ku tê de hatine axaftin li ser binpêkirina mafê mirova li Kurdistana Sûrî çêdibe. Ofîsê ê ku têne şewtandin ji aliyê PYD'ê ve ê têne girtin. Me ji wan re da xuyakirin me got îro roj Sûrî temametî derbasî Rewşeke nû dibe, wê rejîma Baas here, wê rejîma Esed ya dîktator here. Em naxwazin ku li bajar û bajarokê kurdî li Kurdistana Sûriyê rejîmeke nû dakixin, çê bibe bikeve di cihê wê na de xwe bigire, dîktatorî be ji wê na bêhtir. Ji ber wilo em we dibînin dostê miletê kurd weke Elman, em dixwazin ku hûn, Hûn di rêya xwe re karibin dextê li PYD'ê bikin ku va kiryarê xwe bisekinênê. Ji ber ku bi rastî dibê sedem jî bi hezara ji xortan û ji çalakvanan, siyasetmedaran ji dev ji Kurdistana Sûrî dixerin û derdikevin dewletê derdorê wêna yan jî xwe digihêne Ewropayê. Tişta gelekî balkêş bû ku ew berpirsiyara Sûriyê di Wezareta Derve ya Almanî de ku em Gelek raportê dî jî ji me re tên vê ştexaliya ku hûn dibêjin tekîd dikin ku PYD va kiryara di heqê miletê Kurd de dike û em jî ji siyaseta wana qet nerazî ne û ji ber wisa jî me gotiye em ti elaqatê fermî bi PYDê re nakin weke Wezareta Derve ya Almanî weke hikûmeta Almanî heta ku PYD dev ji va kiryarê xwe neberdê jî. Û wana hatin em axivîn jî ser mesela ew nûnertiya ku PYD îdîa dike ku li Almanya vekiriye, wezaretê nerazîbûna xwe da xuyakirin û got ku em dizanin PYD dibêje îdîa dike li ser ragihandina xwe ku li vê derê nûnertîk vekiriye lê mixabin ev tişt ne rast e, weke hikûmeta Almanî weke wezareta derve Ti kes danûstandin me re nekiriye û ew dizanin jî ku nayê qebûlkirin. Ewana weke tu bêjî ji xwe re ofîseke bi naveke bi navê xwe vekirine lê bes ne ofîsa siyasî ye. Yanî weke her heft kesê welatiyê Elman dikarin ji xwe re mektebekê vekin, metamekê vekin, tiştekê vekin û çi navî lê bikin. Wana weke wêna vekiriye lê bes wana got ku em ê wexta ku hûn danûstandinê bi fermî bi me re bikin û bixwazin ku em redeke resmî wana Nerastiyê derxin, em dikarin ji we re red bikin, em naxwazin teqrîreke sehafî derxin ji ber ku em gelekî qîmet nedine wan e. Baş e mamoste Jiyan, we peyamek nivîskî we pêşkêşî Wezareta Derve ya Almanî kir. Em dixwazin bizanibin çi di naveroka wê peyamê de hatibû. Di naveroka wê peyamê de bi rastî me got divê ku Almanya karibê di rêya hêzê xwe yên navdewletî de çi ê diplomasî bin çi ê siyasî bin karibê zextê bike ku karibin weke Heyva Sor yan jî rêxistinê ê Umemul Mutehîdê karibin alîkariyê derbasî bajar û bajarokê kurdî bikin ji ber ku ewana jî Weke tu bêjî hîsarek li ser wan e, dorpêçkirî ne. Me got rast e ku şerê dijwar li bajarê kurdî nînin weke li bajarê dî yê li Sûrî, lê mixabin xwarin û jiyan li bajarê kurdî pir zehmettir e ji wa bajarê dî ji ber siyaseta PYD'ê a ku dijminatiyê îro bi Tirkiye re û bi Kurdistanê re û bi miletê kurd re dikişêne dihêlê ku ew bajarê kurdî rewşa aborî tê de kambaxtir be ji ba bajarê Sûrî. Baş e mamoste, dema ku we daxwaza alîkariyê kir ji bo Rojavayê Kurdistanê bersiva wan çi bû? Çi ji we re gotin? Wana got ku li cem wana lîste hene, lîstê ê ku bajarê di Sûrî de gelekî bi hacetî alîkariyê ne. Rast e tertîba bajarê kurdî ne li pêşî ye lê bajarine dî di Sûrî de hene gelekî rewş tê de kambax û xerab e. Lê weke ku em dizanin ku Efrîn di va lîstê wayên nû de gotin ku em ê derbas bikin Efrîn ji ber ku rewşa îna pir xerab e. Wê di dema pêş de jî gotin em ê danûstandinê bi Heyva Sor re bi rêxistinê ê. Umam Mutehîdê wana re bikin ku karibin alîkariyê derbasî Efrînê jî bikin. Me got em hêvî dikin ku hûn rewşa Qamişlo û Cezîrê jî em dikarin raport nedî jî ji we re bişên. Wana jî kêfxweşiya xwe kir ji bo wêna. Me got em dikarin ji we re pêşkêş bikin ku rewş li wa de re jî gelekî xerab e. Gotin wê danûstandin navbera me de bimêne û wê hewl bidin ku tiştna di wê herêmê de derbas bikin. Baş e mamoste ez dixwazim wê yekê bizanibim Almanya nerîna wê li ser ENKSê çi ye? Çawa li ENKSê dinere? Almanya wana jî weke min ji te re got da xuyakirin kêfxweşîbûna xwe dane xuyakirin bi rûniştina me danûstandina me bi wana re û gotin ku em ENKSê weke hêzeke ji opozisyona Sûrî dibînine rengeke şer'î ye, temsîla Kurdê Sûrî dike, nerînê ENKSê û deriyê me her wiha ji ENKSê re vekiriye, me ji beriya demekê jî danûstandinê me bi serokê ENKSê re birêz Brahîm Biro re hebûn û em hêvî dikin ku nûnertiya we a li Berlînê û a li Ewropa bi rengekî fermî carê danûstandinê xwe me re qut neke, em we dibînin Hêzna siyasî temsîla miletê Kurd dikin û nerînê we ji me re gelekî giring in. Belê, gelek spas ji bo mamoste Jiyan Omer, endamê Nûneratiya Ewropa yê Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê tu li gel me bû. Gelek spas.